Gava mirov çav li dîwana Feqî Teyran digerîne, geh tayê evînê li mirov dikeve, geh tirs bi canê mirov dikeve, geh lerza mirinê, geh dilgermî, geh jî xwestina rêwîtiyê tê ber dilê mirov. Ev dîwan hêstên ku ji Adem ji me re maye mîras, temamî cîh bi cîh li rihê me tîne xuyakirin. Dîsa ji caran ku min çav li vî dîwanê gerand, pîrozahiya evînê û derketina rêwîtiyek peyda bû di dil û ramanê min de. Çavê min bi çîroka Şêxê Sen'aniyan veket û min xwest ku hûn jî bi min re derkevin vê rêwîtiya evîna pîroz. Belê mêvanên Mêvanî Podcastê, werin em bi hev re derkevin rêwîtiyek dûr û dirêj. Şêxê Sen'an li Yemenê xwedîdergah û serdarê 500 sofiyan e. Ev şêx şêxek navdar û di nav gel de xwedî cîhek cuda ye. Gelek gunehkar tên bar û bi destê wî dev ji gunehan berdidin û berê xwe didin rêya heq. Wiha dibêje Feqî. Her xizmeta Mewla dikir, zikrê mezin jê pê dikir, daîm xelqê jê çêdikir, anîne ser hîdayetê. Şêxê Sen'an dev ji dinyaya xapînok berdabû û berê xwe dabû Xwedayê xwe. Daîm di zikr û taetê de bû. Ji bo vî halê wiha dibêje Feqî. Sen'aniyan şêxek hebû. Ev aşiqê baxoy xwe bû. Qet meyl bi dinyayê nebû, dûr bû ji vî meşxeletê. Dûr bû ji vî dinya denî, pir dikirî kêm dikenî. Kul bû ji ber secdey enî, di karê roja axretê. Şêx ku rojên xwe wiha bi îbadet derbas dike, şevan ji şivek xewnek dibîne. Di tesewufê de destpêka hîkayetan an bi xewnek an jî bi rêwîtiyek dest pê dike. Di hîkayeta Şêxê Sen'an de jî bi xewnek dest pê dike. Şêx di xewna xwe de keçek dibîne û ji destê wî keçê di tasek cam de mey vedixwe. Batinî keç vê wexwînê, perdeyî ji ber xwe hilînê. Şêx di xewnê de dibînê cam û tasek mey dide tê. Piştî vî xewnê şêx êdî ew şêxê berî nîne. Nimêj, zikir û taetên xwe kêm dike. Hezkirin û bêriya wî dîlberê wek îbadet ji xwe re dibîne û ji mizgeft û mescîdan dûr dikeve. Feqî wiha dibêje. Xweş nîne sewta zahidan, Dengê murîd û abidan, çi bikim ji zikr û mescîdan bi îtîkafa mizgeftê. Ku halê Şêxê Sen'an ev hal bû, murîd, sofî û kesê derdûr hatin ji şêx pirsa vê halê kirin. Ka em birêrin şêx ji wan re dibêje çi? Bê mezheb û bê dîn kirim, bê xwendin û yasîn kirim, ji yar û biran şermîn kirim, werdek xiyala min re tê. Kafir kirim, meyxwer kirim, dîwane û ebter kirim, belkî ji pêxember kirim, ev reng bela bi ser me tê. Roj dide pê rojan, halê şêx baş diçe, pêş naçe. Ji ber derd û işqa wî dîlberê nexweş dikeve, bêhal dimîne û bêxew dimîne. Işq agir e masar dibî, hingê diçî dijwar dibî, şêx pê zeîf û jar dibî, çend rojekan ma raketê. Şêx dîlberê daye ber çavên xwe, xeyn ji wî tiştek nabîne. Rojek sofiyên xwe digire, berê xwe dide diyarê Romê. Li ser rê dêrek dibînin. Ji ber ku dîlbera Şêx Îsewî ye, Şêx dikeve nav dêrê, di wir de dimîne û dua dike. Sofiyên li bar Şêx ku halê Şêxê xwe wiha dibînin, ji Şêx şerm û fedî dikin, wî di dêrê de tenê dihêlin, berê xwe didin Yemenê. Êdî Şêxê me bi tenê ye. Sofî hemû rabûn ji bal. Hiştin li wî ew pîrekal. Hiştin li ser dînê betal. Wan bê hîsab ger jê ve tê. Şêx bi tenê dimîne, dîsa jî ji rêya xwe nafelite. Rê bi rê, diyar bi diyar li evîna xwe digere û gor rîwayetan li Gurcistanê ev dîlberê peyda dike. Şêx li derdora mala dîlberê diçe tê, ji pey dîlberê naqete. Rojek ev dîlber dertê pêşiya şêx û sedema vî halê dipirse. Şêxê me li wir eşqa xwe jê re eşkere dike. Dîlbera şêx rindê wî bajarê ye. Emrê wî jî 17 salî ye. Ku şêx evîna xwe ji dîlberê re eşkere dike, keç ev gotin ji şêx re dike. Dîlber dibe ya bapîr mezin, îro ji te têtin kefin. Muhemmedî naxwt li min, ez îsewî tu sunnetî. Evîna şêxê Senean Pir kûr e û ji dil ve tê. Keç çi dibêje bila bêje, şêx pey keça Îsewî bernade. Ev keç lê tenêre ku rev ji vî halê tune ji bo ku şêx pey wî berde xwestekên zor û zehmet ji şêx dixwaze. Xwesteka ewil derketina ji dînê Îslamê ye. Piştre daxwaza ku şêx zinar li pişta xwe girêde ku zinar girêdan elametekî Îsewiyan e. Şêx ew xwestekên li dîlberê qebûl dike, dev ji dînê xwe berdide û zinar li pişta xwe girê dide. Keç ku ev xwestekan ji şêx dikir, bawer nedikir ku şêx ev xwestekan bi cih bîne. Niyeta keçê ew bû ku ev xwestekê bi zor û zehmet şêx bi cih neyne û dev jê berde. Lê şêxê me ku xwedî evînek kûr e, xwestekan bi cih tîne. Piştre Dîlber xwestekên din dertîne holê. Dîlber dixwaze ku şêx mey vexwe û Quranê bişewitîne. Şêx digire şeraba xwe vedixwe, agirek pê dike û perê Quranê jê dike û davêje nav agirê. Feqî ji bo vî halê wiha gotiye. Rûnin li ser dînan şevê, er şêx ti sojit mushefê, rast e cemala min divê, hequl yeqîn min bê te tê. Dîlber dinêre ku ew çi dixwaze şêx pêk tîne, vê car şivantiya berazan ye pêşiya şêx. Hikmeta wan remz û razan, murşîd û naz û niyazan, mey vexwar çû ber berazan, pêxwas bi gendalan ketê. Belê guhdarên ezîz, halê şêxê me ev hal donzdeh meh derbas dibe. Wextê ku şêx tevê mirîdên xwe ji Yemenê derketibûn, yek ji wan li wir hiştibû. Ev mirîd herî hezkiriyê şêx bû û di elemê de jî gelek pêşve çûbû. Ev mirîdî şêx ji şêx re xelîfetî dikir. Di tunebûna şêx de ji ber ku dergah bêkes û bêalim nemîne, ev xelîfe li dergahê mabû. Wextê ku mirîdên şêx wî terikandin û zivirîn Yemenê, halê şêxê xwe ji xelîfeyê şêx re vekirin û gotin, Îdî tu ji me re şêxêtiyê bike û em jî ji te re bibin mirîd. Sofiyên şêx ev daxwaza xwe wiha tînin ziman. Eslam sirrê şêxê me bir, qenc tabi'ê dînê xwe kir. Me qesta dergahê te kir, hatine ber heymayetê. Gava ku mirîd ev gotinan ji xelîfe re dikin, xelîfe hêj dibe û dibêje, Madem ku şêxê we ji dînê îslamî derketiye û bûye îsewî, Lazim bû ku hûn jî pê re ji dînê Îslamê derketina û bibûna Îsewî. Di exleqa terîqetê de şêx çi bike lazim e ku murîd jî ew tiştê bikin. Şêx gote wan sahib suran, ne aferîn ji ehteweran, kafir nebûn bi şêxê xwe ran, Tirsan ji şêr û şewketê. Ev gotin ji Sofiyan re hatiye gotin. Belê, rojên murîd û xelîfeyan wiha derbas dibe, piştî ku donzdeh meh temam dibe, xelîfeyê şêx xewnek dibîne. Xelîfe di xewna xwe de Hezretî Pêxember dîtiye ku jê re dibê şêxê we ji xewna giran hişyar bûye û herin yê şêxê xwe bînin. Dibe sibeh xelîfe Sofiyan li derdora xwe kom dike û qala xewna xwe dike. Piştî vî xeberê Sofî dîsan dest bi zikirê dikin û bi coş dibin. Ev şeva xelîfe ev xewnê dibîne, şêxê me jî ew roj Ji xew radibe û li derdora xwe dinêre. Lê dinêre ku darek di destî wî de ye û şivantiya berazan dike. Destê xwe tavê berîka xwe lê dinêre ku şûşa şerabê tê de heye. Li ser û guhê xwe dinêre ku zinar hatiye girêdan. Dara destê xwe û şerabê diavêje, zinarê ji pişta xwe vedike û bi fikir û ramanan berî xwe dide Yemenê. Sofî û murîd ji Yemenê, şêx jî ji diyarê Romê ber bi hev ve tên. Di rê de rastî hev tên û bi hev re berî xwe didin Yemenê. Dema ku şêx diçe, keç tenê dimîne, çûna şêx ji keça dîlber re gelek giran tê. Ew wext fehm dike ku ew jî di bin tesîra şêx de maye. Hespek çargav daxwaz dike lê siwar dibe û ew jî ber bi Yemenê ve diçe, hîn ku şêx negihîştiye Yemenê di rê de gihêje wan, rast diçe ber şêx, çok dide û kelîmeyê şehadet tîne dibe misilman. Belê mêvanên ezîz, ev çîroka evînê li vir qede. Lê ez dixwazim ku tiştek din jî bêjim. Ev tişt di çarîna dawî de hatiye eşkerekirin ku Feqîyê Teyran, em dizanin ku nasnavekî wî jî Muksî ye, di vî çîrokê de behsa halê xwe kiriye. Muksî ji işqê soxtiye, ev qewl li şêx negotiye, halê xwe tê de gotiye, Li xeyn û lama hicretê. Xatirê we. Bimînin nav xêr û xweşiyê de.